Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara melûmê we em carna ha vîdeoya çêdikin. Pêşberê we dikin. Ez lê dirnim gelek însan van vîdeoyê min sêr dikin. Kêfxweş dibin. Goyê xwe denê. Eva jî me kêfxweş dike. Tabî kêfa însan pê re tê. Xelq însan begem bike û xelq vîdeoyê însana sêr bike. Carna jî ecebo ev emelê hanê ya Rebî ji bona te ye nîne weswese dikeve qelbê însan. Ez dixwazim ser vê meselê û dîsa eynî hîkayekê bêjim û dua bikim bêjim ya Rebî hûn jî bêjin amîn emelê min bibe emelê vê jinkê. Jinikek heye navê Umulxeyr e. Ez dua dikim, ez im ya Rabbî tu emelê min bixî emelê Umul Xeyr. Xelîfek hebîye, padîşahek, navê wî Melîk Nûreddîn bîye, di tarîxê de heyata wî derbas dibe. Dibêje Melîk Nûreddîn tabî wezîrê xwe, heyeta xwe, em bêjin baqanê xwe top dike, dibêje kî ez ê camîkî çêkim, ez ê mescîdekî çêkim, ew camî bira camîke wisa mezin be, wisa îhtişama wî hebe, dibêje ez ê ser wê camî de bikim Mescîd û Melîk Nûreddîn, yanî camiya Melîk Nûreddîn. Dibêje ez ê piştê wî gazî dewleta kim, heyeta kim bira hemî bênê ew ê îhtişama min bibînin. Ew heyeta ba wî yanî wezîrê wî em bêjin ew ê dora wî baqanê wî dibêjinê dibêjin belê wele layiqê te ye tu camîke wisa çêkî ewa camiya bibe nam bibe şuhreta te heta qiyametê û di nava dewleta de jî tu pêş kevî. Belê gelê guhdara dibêje kî Melîk Nûreddîn hemen gazî û yekê camiyê çêke vî îşî zanî gazî dikê dibêje tê camîke wiha wiha çêkî lê feqet tu yardimê kesî naxwazî îlla ez ê pê vê çêkim bi vê malê xwe ez ê çêkim kê yardimê bide te tu qebûl nakî. Ew je belê radibin ciyê camiyê bellî dikin ciyê mescîdê bellî dikin radibin temelê camiyê çêdikin heta camiyê bê berxelaskirinê navê Sultan Melîk Nûreddîn jî yaz dikin mescîdû îşte Melîk Nûreddîn yê bînin çi bikin serê camiyê din û piştî wê gazî heyeta bikin wê şevê yanî hê çend rojek maye. Melîk Nûreddîn xewnekî dibîne. Xewnê dibîne kî ew navê ewî yaz kiriye, ew nav rakirin navekî din danîn. Hema şiyar dibe lê navê nabîne. Xanima xwe dije xanima xwe dije hal mesele wiha şev rabiye gazî wezîrê xwe dike, gazî heyeta xwe dike, gazî yê xewna yorum dikin, gazî wan dike. Kes tu tebîrê nadê. Tebîr jî tênê tu tebîrê nanê. Careke di tabî radizê dîsa eynî xewnê dibîne. Cara sisiya lê dirine ser mescîdê yaz kirine eva mescîda Umul Xeyr e. Radibe Umul Xeyr kê ye? Welhasil gazî wezîrê xwe dike dice Umul Xeyr dice wela em nizan kê ye. Dice herin dora camiyê dora mescîdê bigerin ka Umul Xeyr jinkekî vê navê heye tune. Diçin dora mescîdê digerin û dora camiyê digerin, mala pirs dikin, cîna re pirs dikin, jinkekî ecûze, pîr û zaf ketiye, qulûbekî de dimîne, lê dirine navê jinkê Umul Xeyr e. Ew ê jinkê li ditîne ba Sultan. Sultan Nûreddîn dibêje kî ey jinik dibêje te tu qencî, te tu xêr, te tu yardimiya vê camiyê kiriye? Dibêje nexêr min tu yardim nekiriye. Dibêje min îşev xewna xwe da dît navê camiyê xistibûn Umul Xeyr. Ez texmîn dikim ew tu yî. Dibêje wele Melîk ez nizanim yanî ev camî xewna te feqet ez tiştekî bêjim eceba dibe xêr nabe xêr ew ê ez nizanim. Çi ye? Dibêje kî Rojekê tu heyata xwe gel hev hatibûne camiyê we teftîş dikir, dibêje ez jî wê derê bûm. Min temaşa we dikir, ez ha dûrê camiyê ketim min lê rênî dema tu hatî esker ew xebatkar hemî dora te top bûn û barek dabûne ser pişta bêmanî merkebekî, kerekî û ewî kerî jî barê wî giran û darekî va girê dabûn, nîzikî wî jî av hebû. Bêmanî ew merkeb xwe davête avê nikaribû av bixwara. Devî nedigihîşte avê, îcar tî bû westa bû. Hema ez jî çûm, min satila avê hilda, da ber wê merkebê, ewê merkebê ew av xwar, têr bû. Piştê wê ez çûm. Melîk Nûredîn disene, dibêje wella eva rast e. Hema ev emela emelê te ye. Dibêje hema Xweda Teala daye xatirê vê emelê te û ev camiya me qebûl kiriye. Ez navê camiyê naxim Mescîdu. Melîk Nûreddîn ya da Camiya Melîk Nûreddîn ez ê navê daynim Mescîda Camiya Umul Xeyr. Gelê guhdara heqîqeten em jî vîdeo çêdikin, we'za dikin, nesiheta dikin em ê diha bikin jî. Ji bona çi fayda me bigêje însana, fayda me bigêje mislumana. Em hev re xêrxwaz bin, em faydê bigîne hev. Feqet ez car niha tefekur dikim û ku eceba ev emelê me yê bê qebûlkirin, neyê qebûlkirin, jî hatiye qebûlkirin, neyê qebûlkirin. Îca ev hîkaye hanê dema min xwend me eva got, min dest xwe vekir min got ya Rabbî ev emelê em dikin tu bînî û bikî wekî emelê Umulxeyrê. Bix tiştekî zef ber çavê me hindik tê feqet emelê wî çi ye? Emelekî zef mezin e. Çimkî ew heywan wira tî maye ew Rabbî av da wê heywanê. Îca emelek hindik e cana dibînin zef mezin dibe. Emelekî zaf mezin tê kifşê, zaf hindik e. Çimkî anegurê niyeta mu'minê ye. Mu'min niyeta wî çi ye? Anegurê mukafata xwe distîne. Eger ji bo riyakariyê be hem dinyayê de dixusire hem axîretê de. Eger ji bo Xwedê be hem dinyayê de karê dike hem axîretê de. Xwedê Teala Celle Celaluhu emelê me bigerîne, emelê xêrê, emelê qenciyê, emelê başbûyê, başbûnê, Xwedê me bike hevalê qenca, Xwedê me bike hevalê rastiyê, Xwedê me bike hevalê başa, emelê me xêr bike. Bi vê munasebetê ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.